Maestro Şêro Menan e temaşevanê nêja muzîka wî çêkiriye. Yanî erbabekî muzîkê ye. Di muzîkê de weke navê xwe rastî şêrek e. Ji xwe re hesab bikin opera Newrozê çêkiriye. Gelekî ciwan çêkiriye. Muzîka rêzefiliman çêdike. Di cîhana dramaya erebî de jî gelekî nas kiriye. Kurd e û ji Efrînê ye. Hem bi xwe muzîkê çêdike hem jî aranjor e. Nûbûneke baş xistiye nava muzîka kurdî. Lê guhdarî bikin. Ev hunera Efrînê ye. Şêro ji bilî muzîka kurdî li ser muzîka ermenî, çerkezî, tirkî û erebî û muzîkên din yên cîhanê jî karekî baş kiriye. Pir tê hezkirin, gelek ji muzîka wî tê hezkirin û derhênerên rêzefilman jî li pey wî digerin ji bo ku ji rêzefilmên wan re muzîkê çêbike. Şêro Menan hunermendê Kurd ji Dubai li gel min e. Şêro tu bi xêr hatî? Tu her hebî. Wey tu sax bê, wey tu sax bê mamoste Dilbixwîn silav û rêz ji te re jî ji temam şevên hêja re jî. Tu her hebî Şêro tu çiqas xweş muzîkê çêdikî. Wey tu sax bê. Tu bi xwe li stranên kurdî guhdarî dikî Şêro? Çawa çikê deng sedawê pir e. Tu bi xwe li tu bi xwe li stranên kurdî guhdarî dikî gelekî? Walla deng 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 heyf heyf heyf. Şêro dengê min tê te? Deqak deqak. Belkî li cem te be pirsgirêk. Li cem me ye? Li cem Şêro hevalê me deng dibêjin li cem te ye pirsgirêk. Deqak. Deng tê te? Tonê ayda Deng tê te? Deng tê? Deng tine. Deng tine. Em çi bikin ji ber ku zemanê me jî kêm ma deng naçe Şêro. Şêro menan divê ez hevpeyvînê pê re çêbikim. Divê bibe mîvanê min ji ber ku Şêro gelek karên baş kirine. Gelek berhemên baş afirandine bi rastî. Deng tê Şêro niha? Bas. Deng tê. Belgo pir spaşdar o. Destpêka min ez ji Kurdê Efrînê me, gî zanin ez ji Mîdanek Vezê me. Demê min dest pê kir ji sala 92an de ev li stûdyoya min. Stranê tewrê yekemîn ji cem min ê pir xweştir e Tîrêjên Efrîn e. Ji zû de me çêkirî bes ema niha ez pir muselseletê erebî çêdikim. Teqrîben sih muselsel li cem min çêbî. Ê dawiyê muselselek pir dengdayî yek Siûdî ye li vê rojê de ket Şarê El Aşe ev pir dengdayî. Taban ruhê Kurdî tê de heye. Ji ber ruhê Kurdî ev nifîsa min e yanî ez pir yanî ez di ey muselsel de ew ji min tê xwestin ey muzîk de ema ruhê Kurdî ez dikemê. Ev rengekî nû ye bi nisbê ji erebe re taban. Ew bi nisbê ji ey kes ji muzîkê alemê hez dike. Demê tu tişkî ji miletekî din nêzîk bikê pir deng didê, rengekî nû didê. Felhamdulillah ji dawiyê Şer El Aşe pir deng dayî. Ji ber dengê Oxlûrê min pir têkirî. Dengên hene wek Kemanê bi bi ruhê Kurdî pir deng dayî û teqrîben ana jî sê muselsel jî ejer hene û operêtek li Îmarat mihî pêncan jî em çêdikin operêt kel. Ji piştî wê ez dixwazim înşallah li tev Rojavayê Kurdistanê li çar parçê Kurdistanê jî me projektî li cem me heye projeyî wek dibêjin konsêrt bes bi rengekî li çar parçê Kurdistanê li li konsêrtekî tenê were çêkirin. Aha. İnşallah. Nêzîk Şêro, hêvî dikim çêbibe wê çêbibe jî. Te behsa koma Tîrêj Efrîn kir. Nema Şêro, te karekî gelekî mezin kir. Pir hate hezkirin bi rastî. Çend xelekên wê jî hebûn. Çima rawestiya li ku derê ye niha Tîrêj Efrîn? Tu zanî ez mê Sûrî çê bî, me çar parçe jê re çê kir, parçê Silef, ê di duyan, ê sisiyan li ser gundê di Efrînê. Rast e. Piştî parçê çaran em çîn Kobanê û Cizîrê. Wê çawana me dixwe jî ê pêncê jî çê kir û şeşê jî bes Mişkilê Sûrî çê bîn û ez hatim Îmarat û înşallah nêzîk de tiştin eceb bi wê rengî jî em kî çê bikin. Çêkî wê pir baş be. Te bêhtir karê bi hunermendên Kurd re hez dikî yan jî bi hunermendên Ereb re? Çawa dikane eyda bike? Kîjan yanî karê li gel kîjan hunermendan ji bo te baş e yên Kurd yan yên Ereb? Deng Fem nekir. Deng, deng. Çi şans e Şêro, çi şans e deng, deng nayê te. Deng tê te na? Ha, deng Gur mişte fehm kir, tiştên ejer teqrîben hunermendet Ereb nêzîk de wek hunermend Welîd Tewfî, Jorj Wesûf, kesit em tiştên ejer ji wan hazir dikin. Bes înşallah, înşallah nêzîk de jî meşrûekî pir mezin heye. Em kanin bêjin erebî, kurdî ye, siryanî ye, ermenî ye. Bi vê rengî ye. Ekîd destpêk em dubare jî bêjin. Şêro deng nayê te. Yani gelek pirs cem me hene lê deng tê te niha? Wallah min dixwest deng ji vê wadehtir be. Çi heyf, çi heyf. Çi heyf Şêro min xwestim aranjorî jî yanî muwezze'ê musîqeyê jî. Gelek hunermendên me hene meselen diçin muzîka xwe aranjeya wê li Tirkiyeyê çêdikin. Tu ji bo wê yekê çi dibêjî? Ji kesit li Tirkiyeyê çêdikin yanî salê te ev e? Salê min pirsa min ne 100% ew bû. Min xwest bêjim aranjorên Kurd yên muzîkê yên gelekî zîrek hene ku pêwîst neke hunermendên Kurd biçin li cem Tirkan, li cem Ereban çêbikin yan jî li cem Farisan. Ev ev mişkilak mezin e kek Dilbixwîn. Wek Ereb çawa tên cem min li Dubey muzîkê min hez dikin Ez texmîn nakim ji Kurda pirtir muzîkê me hez dikin. Yanî ev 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 vê dixwazim vê rîsala va mesajê bigihîgînê qusîr efû bike em Kurd in demê Ereb ji muzîkê me hez dike mana xwe muzîkê me baş e û muzîkê me jî jêhatiye û wek Ereb dibêjin an tecrûbê demê em muzîk çêdikin Belê. Ji wesiya pir muhim belav dibe û hazir dibe û wadek dibe. Şêro min dixwest pere dirêj bikim dereng deng diçe û tê. Lê lê tiştek nabe kêfxweş bûm bi rastî hunermendekî muzîkjenekî weke te bibe mîvanê min û her di karê xwe de serkeftî bî û çi karekî te yê nû çêbû me agadar bike em ê li ser ekranên Rûdawê belav bikin. Yanî Kurd bi hunermendên weke te bi rastî gelekî serbilind in. Zor zor spas. Şêro Şêro Menan. Mamoste Dilbixwîn pir spas ji te re jî temaşevanê hêja re jî û Rûdaw TV re jî û înşallah nêzîk de jî eye tiştin ecer ekîd dest pê kin war bêjin. Tu her hebî muzîkjen aranjorê Kurd Şêro Menan ji Dubay. Wey tu sax bî. Spas. Her hebî. Baş. Bila Sax bî. Hûn jî sax bin temaşevanên hêja we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we.